Serokê Partiya Tevgera Netewperest MHP Dewlet Bahçelî îro derheqê pêvajoya aştî û civaka demokratîk de axivî û ji komîsyona ku li parlamentoyê di çarçoveya pêvajoyê de hatiye avakirin xwest ku biçe Îmraliyê û li Rêber Abdullah Ocalan guhdarî bike. Bahçelî derheqê mijarê de dibêje, xebatên komîsyonê ber bi dawiyê ve hatine, divê nêrînên rêberê damezrîner yê PKK'ê jî bên girtin û nîqaşên ku rojane li ser mijarê tên kirin divê bi dawî bibin. Bahçelî got ku dema parlamenterên di komîsyonê de biçin Îmraliyê peyamên ku pêwîstî pê hene bigirin wê hê zêdetir pêvajoyê bileztir bike. Em jî wekî MHP amade ne beşdarî şandeyeke wiha bibin. İnsanlık temin edilecektir. Elbette PKK'nın kurucu önderliğinin Xebatên komîsyonê ber bi dawiyê ve hatine. Divê nêrînên rêberê damezrêner yê PKK'ê jî bên girtin û niqaşên ku bi rojane li ser mijarê tên kirin divê bi dawî bibin. Mecliste kurulan komisyondan seçilecek milletvekillerinin. Ez careke din bi israr dibêjim, parlamenterên ku wê ji komîsyona li meclisê bên hilbijartin biçin Îmraliyê û ji dev û destê yekemîn peyamên pêwîst bigirin ev ê pêvajoyê gelekî xurtir bike. Partiya Tevgera Netewperest amade ye tevlî şandeyeke wisa bibe. Di vir de cihê tirs, fikar, xof û nakokiyê tune ye. Heta îro Îmralî li ser soza xwe sekiniye. Li pişt daxuyaniyên xwe sekiniye. Ji xwe dema ku mirov li pêşketinên piştî banga aştî û civaka demokratîk a 27 ê Sibatê dinêre, mebesta min wê gelekî bi zelalî bê fêhmkirin. Çağrısının hitamındaki gelişmelere dikkatle bakılırsa ne demek istediğim şayet gayet berrak bir şekilde idrak.